Merheba ji we re temaşevanên hêja. Ez dixwazim ji we re îro hinekî behsa cejnên welatê me yên Kurdistanê, cejnên berê û cejnên niha ku em li Ewropayê dijîn behsa wan bikin. Ev ferqa cejna hem li ser mezina hem li ser piçûka xwe dide nîşandayînê meriv rehet rehet dikare bibîne. Berê dema em li welat bûn ku hê dema ku em zarok bûn Ez dixwazim behsa cejnekî ji we re bikim. Tişta ku meriva pir kêfxweş dikir di cejnan de dê û bavê me ji me re pêlavên teze distendin, cil û libasên çekên teze distendin, me li xwe dikirin. Bi van kincana em gelekî dilxweş dibûn. Pir caran jî wextê dê û bavê me ji me re mesela pêlav distendin, danîn dihatin ji kêfa me wan pêlavana an wan gîzimana wê şevê dida ber serê xwe an jî me dikir himêza xwe em tevî wan radizan bi wê kêfxweşiyê heta dibû sibe dema dibû sibe me bi destê mezinê xwe digirt em wan re diçûn camiya camî tije dibûn mela waez dida dengê tekbîra temamê gund hildidan ne di malbatekî de di temamê gunda şênayî hebû kêfxweşî hebû dilxweşî hebû cîran tev diçûn camiyê gişta bi destê hevdû digirt, li hev danîn, di beriya xutbe xwendin û kirina li mêşa eydê de mela gundî li hev danîn dihatin, kesê dilê wan ji hevdû mabûn, heta di hundirê malbetekî de jî ku dilê dê û bavê ji ewlad maba ya dilê bira û xwişka ji hevdû maba, ewan jî digirtin danîn dihatin cem hevdû, li hev danîn ji bo xatirê ev meha mişeref ku derbas bûn di vê roja pîroz de kesê dilê wan ji hevdû mayî nemîne. Di navbera gundiya de jî ku dilnexweşî heba dîsa gundî diketin navberê, bi taybetî jî melayê gund bi tevî rûspiyê gund ve ewana li hevdû danîn dihatin. Bi awakî din meriv dikare bêje cejnên li welatê me dibû sedemê yekîtî û biratiyê jî. Her wiha gundî tek tek diçûn malê hevdû hevdû ziyaret dikirin. Tiştê ku nayê jibîrkirin yek jî ew jî nanê eydî eydî bû di her gundekî de sêçar mal ya jî sêçar rûspiya nan didan roja eydî piştî nimêj dikirin gazî hevdû dikirin gundî dikirin pênc şeş perçe nedibû 10 perçe belkî nizam gundekî 300 400 mal wa pir mezin ba bîstî însanekî diçû mala cîranekî li wê derê bi hevdû re nan dixwarin. Nanê eydiyê yên berê tê bîra min dema ez zarok bûm nanê herî meşhûr helîse bû. Tê bîra min nayê bîra min heta van salê dawîn bavê min helîse çêdikir. Rojê eydiya helîse ji tenekekî an teneke û nîv dan û pezekî şerjê dikir dixistin kûpekî mezin ewî kûpê dixistin hundirê tendûrê û gazî xorta dikirin, xorta dihatin bi dar ewê helîsê li hev dixistin. Wî goşt û danê li hev dixistin hetanê sivê. Ê tabî wê êvarê jî îja dawet dilîstin, kilam digotin, pêkenî digotin, wisa bi kêf û xweşî bû heta dibû li mêja sivê, li mêja sivê li mêja xwe dikirin, hineka jî destmêj digirtin diçûn camiyê bi cemaetê re li mêj dikirin. Ew dana û goşta jî di nav hevdû de wisa dibû, dibû qeydê melhemekî hestî bi xwe hestî û goşt hev diqediya ji xwe pir caran meriv nizanbû ku goşt di hundirê wî helîsî de heye, goşt û dan bi hevdû re dibûn tiştekî pir xweş dibû. Piştî ku nimêja eydê dikirin îja wextê belav dibûn îja hineka gazî mela dikir. Gundê me de Hecî Tajdînek hebû rojekî di eydêkî de ji mela re got mela tu îro mêvanê min î bi tevî çend heft cîrana ve. Mela got qisûrê nenêre got wele Hecî Kamil gazî min kiriye ez mêvanê wî me. Ê got mela eydiya çûyî jî min ji te re got dîsa te got Hecî Kamil gazî min kiriye got belê wisa bû. Got te dî cîran yekî pêşî gazî bike meriva dawet ke meriv diçe wê derê. Ê got baş e Hecî Kamil çi wext ji te re dibêje ku ev qas pêşiya me? Ê got Xwedê ji te re ez îro eydî ye ku Hecî Kamil du rû berê ji min re got. Aha got wê çaxê eydiya pêşiya me eydiya qurbanê tu mêvanê min î gelî gundiya hûn giş bona Xwedê şahid bin ez ana kada dibêjim wê du meh û 10 roj heye ji bo xatirê eydiya pêşiya me mela bi tevî cemaetê ve neçe cikê dinê. Cemaet gelekî keniyan, gelekî bevdû kêfxweş bûn. Tişteka dinê jî bi gelemperî mela bi tevî deh panzdeh hev rûspiyê gund pir carnan eger gundê piçûk bana gundî giş digirtin bi xwe re ji serê gunda pê diketin heta dawiya gund mal bi mal diçûn derê her kesî. Sofî Ebdula du torbe da destê xwe, Sofiyê mela bû, torbekî ji wî re bû yek ji mela re bû. Diçûn derê kîjan malê digot eva torbê mela ye eva jî ê min e du du cara eydî ji wan disten. Wisa danî dihatin. Belku şekiri topkirin tiştekî pir girîng nebû jî ji mezina re lê ji ber xatirê ku cîrana şekirekî ji didan hevdû gelekî bi qîmet bû, gelekî bi rûmet bû, gelekî xweş bû. Hinek cîranên me ku miriyê wan hebana şênlûbana pêşî diçûn wan ziyaret dikirin, dilê wan xweş dikirin. Carek din fathekî dixwendin ji miriyê wan re. Ê pir carinan jî diçûn ser mezela di beriya gerandinê de diçûn ser mezela her kesî ji mezelê xwe re ji eqrebayê xwe re dixwendin. Mela di orta mezela de rûdinêjit ruhê temamê miriya re yasînekî dixwend. Paşê dest hevdû digirtin mal bi mal digeriyan. Hinek kesên ku zarê xwe teze zewicandibûn wek ez bêjim xiyasek cîranê me hebû. Keça xwe teze dabû mêr, keçik çûbû ji keçika xwe herhal pir hez dikir. Hima wî û jinikê jina xwe yanê çav didan hevdû hêstira davê çavê xiyas. Dema ku em geriyan li mala em hatin nêzikî mala xiyas, xiyas lez kir ku pêşiya me biçin mala xwe, mela gazîkê go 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 gelê cîrana bi xiyas bigirin ku nehêlin xiyas bi tenê biçin mal. Go xiyas beriya me bi tenê biçin mala xwe, wê ew jina xwe dest di rûyê stûyê hev ra bibin, wê bigirîn em tev keniyan xiyas jî bê dilê xwe keniya lê lê bawerkî hêsira havêtû çavê xiyas. Belê mixabin cejnên welatê me wisa xweş bûn. Yanî dama wî ya ê zarûtî hê di bîra me de ye, min bi xwe hê ji bîr nekirî. Li Ewropayê cejn çawan in? Li Ewropayê meriv dikare bêje cejn tune ne. Yanî cejn pirrê wan bi telefonan e, meriv telefonê hevdû dike. Pirr hindik însan diçin malê hevdû tênê. Nizam di bajarekî de çend mal cîranê hev bin nêzîkî hev bin biçin. Wekî dinê çûyîn hatin ew qasa tune ye. Çûyîn hatin hebe jî tama cejnên welat nade meriv. Li vî welatê hanê malûm welatê mislimanan nine ku cejn bikeve rojê xebatê ne di rojê tetîlê de bi yanî di wan roa de her kes mecbûr e diçe karê xwe ya diçe ber dikana xwe an diçe ber restauranta xwe ber aşxana xwe kes li mala xwe jî namîne. Car heye wisa cejn derbas dibe diçe çavê kesî bi kesî nakeve. Meriv hevdû bibînî jî tam û lezeta cejnên welat nade meriv. Mixabin 14 sal e ez sirgûnê welat im û ez nizanim niha cejn li welat çawa ne lê hetanî ez dûr bim ji welat ez ê bi hesreta wan cejnên xweş, cejnên ku bi taybetî jî di dema zaroktiyê derbas dibû ez ê bi hesreta wan cejna bim. Hûn kesên ku li welat dijîn dîsa cejnê xwe wekî kultura me berê pîroz bikin, dîsa biçin cem hevdû werin, ji hevdû hez bikin, yekîtiya xwe, biratiya xwe çêbikin bi hêviya ku rojekî em tev di welatê xwe de bi cejnên xwe, bi kultura xwe dîsa cejnê xwe pîroz bikin û bi hêviya wan rojan in, bi hesreta wan rojan in bimînin xêr û xweşiyê de.